Saet xweş berê temaşevan ja niha mêvanê me birêz Muslîh Uçar muzîkjen birêz Uçar li stûdyoyê me ke me dîte bi awayekî em bêjin heyr û hicmeka me guhdarî kir. Navê enstrumana me çi ye birêz Uçar? Enstrumantala me navê vê enstrumana me dudux e. Dudux e. Enstrumana Ermeniya û Kurda ji hem herema me. Belê. Hemê Kurdanê hemê Ermeniyanê. Ermeniya. Her fayde lê dixe. Di serî de hûn bi xêr hatin. Rêz û çar. Me gote îro di dawiya heftê de dawiya heftê de gelek dengên enstrûmanan ew ê bilind bibe û dîsa albûmeka ku em bêjin stranên gelêrî we kom kir albûma bi navê Vêga niha di destê me de ye. Temaşevanên xwe re jî nîşan bidim. Albûma bi navê Qêrîna Bêdeng. Em ê li ser vê albûmê niha biaxivin. Temaşevanên nûşa me got birêz Ûşa niha li stûdyoyê me ye. Bi enstrumana dûdikê ve me dest pê kire. Di rêzê de hê ê din jî hene ne wisa. Em bêjin zirne ye, bilûre ye, fîqe ye. Em ê îro parve bikin. Îro ew ê lawij em bêjin stranên kurdî ew ê hebin ku stranên me bi naveroka xwe pir lawij e û gelek dewlemend e. Em ê îro parve bikin. Pêş em dixwazin serê dê we bi kurtasî nas bikin. Paşê bira muzîk biaxive. Ez Muslîh Uçar eslen û xelkê Wanê me. Xelkê Bargirî Muradî. Sala 1983 de hatime dinê. Şeş sal ez Amedê me, bajarê Amedê, Diyarbekir. Zanîngeh min xelas kir, konservatuar. Pênc sal e radyoya TRT, Diyarbakir Gap Radyosu de ez koroy da me, mehalî jî ra kore me he. Xêştirî wê xêştirî muzîkê resim, resamtî he, edebiyat ez ser wê jî xebatê xwe pêşda dibim. Tev karên hunerê. Karê hunerê tev. Lê karê me zaf ser muzîkê ye, ser enstrumana ye. Belê. Strana ye. Belê. Gelek baş e. Vêga birêz Uçar ev kir ji we re çawa çêbû? Çima stranên gelêrî? Stranên gelêrî Radyo Rewanê me berê zaf guhdar dikir. Serhedê jî dengbêj gelek bûn. Dengbêj Şakir û Rewanê Şeroyê bir û ew muzîkvanê me Radyo Rewanê lê dixistin Xelîlê Evdilê, Egîtê Cimo, Tahirê Emar. Me vana gelek guhdar dikir. Xêştî wê me mamostê Ermeniya jî me zaf guhdar dikir. Levon Madoyan, Gasparyan. Ev jî ser enstrûmanê dûdûxê zaf uzman in. Me wana jî. Hunera kurdî mîta behr e. Me zaf guhdar dikir. Ser wê jî hema aciyê me, kederê me, koçertiya me ji bo hema me enstrûmanê kurdî qet berneda. Xwe da ser zanîn. Ji bo hema. Bi taybetî jî bi rastî jî şerê ya axînê qenciyê yê bêbextiyê yê gelek taybetên cuda cuda yê ne xem û xiyalê yê şîn û şayiyê yê di stranên gelêrî de. We jî van yekan kom kir we gote hem çanda em bêjin gelê me bi muzîkê em wiha parve bikin û kom bikin di vê albûmê de. Vega em bi dûdûkê me bi dest pê kir. Hem rejî hevalê me yên rejî yê hevalê me hemû tev di vê derê dibêjin. Ez pêşiyê hez dikim tiştekî bêjim. Ji bo TRT Kurdî ez gelek silavê xwe hevala re dişînim. Bernama dengbêj de Abdullah abê re, Ebdiselam abê re jî min teze dest pê kiriye bernama dengbêj re wan re jî silavê xwe dişînim. Belê, ser xêrê be. Em ê di bernameyê dengbêj de ku gelek tê ecibandin, gelek tê hezkirin, hezkirinên we gelek pir in. Di bernameyê dengbêjê de em ê we bibînin. Hûn ê me bibînin. Erê. Belê, beriya dengbêj, beriya bernameya dengbêj, îca em li vê derê parikê muzîk. Dibe çav. Ez qaydekê rewanê qayda Tahirê Emar ew ji xwe doktor bû. Niha çiye rehma Xwedê ez qaydekî wî lêxim. Qaydekî. Belê. Kerem. Gelek spas dîsa bêjin her hebin gelek xweş bû. Ev kijan bû ev kijan ye? Eva jî bilûr e. Bilûra me Kurda ye. Her malekî de mala Kurda de bilûrek heye. Bilûrvana me hîna jî hene. Kalê me lê dixin. Enstrûmanek ji bo Kurdan? Ji bo Kurdan gelek muhîm e. Muhîm e. Belê gelek baş e. Peka birêz Uçar bi rastî wextê me ji qet nema em ê dîsa muzîkê em pir dixwazin. Lê herî dawî jî ji xeynî vê yekê vêga em stranê gelerî dibînin di vê albûmê de. Albûmek nû projeyek din difikirî yan bi tenê tu yanî yên Kurdî? Evê albûma Kurdî me teze çêkir hey stran. Înşallah albûma duyemîn ya dudiya de ez ne qaydê Kurdî tenê, qaydê Ermenî, qaydê Suryanî, qaydê Azerî ji bal min he. Lê albûma dudiya înşallah Xwedê dixe qismet. Qaydê Ermenî û qaydê Suryanî jî ez ê tevî yê Kurdî jî danzdeh hev stran enstrûmental belkî em hinekî ha dengbêjê me yê herêmê jî em hevekî dengê wan jî bine nav. Bin dengbêja ra jî muzîkeke batî mesela altyapî em belkî çêkin. Niyeta me em albûma dudiya jî çêkin em ji ser wê xebatê xwe pêşda dibin. Ji bo miletê me ji bo zaten Herêma Anadol Anatoliyayê tev milet hene hûn zanin. Suryanî hene, Ermenî hene, Kurd hene, Tirk hene, Elewî hene. Em jî cih hev in zaten, em bar hev in. Ji bo navê xebatê me yê pêş de herin em ê dewam bikin. Belê, armanca we ev e. Bi vî şeklî albûma duyem jî ez bawer im vêga yên ku guhdarî dikim benda vê yekê ne jî. Lê belê kesên ku vêga we li vir ê dîtin û van em bêjin enstrûmanên cur bi cur ve bi piranî bixwazin we temaşe bikin bira bernameya dengbêjê de dikarin wê bibînin. Newsa em dîsa viya bi bîr bixin û bi vî şeklê em ê bernameya xwe bidî bi dawî bibikin em ê dîsa niha di rêzê de kîjan heye. Ez qaydekî hez dikim qaydekî ermenî lêxim. Qaydekî ermenî gelek baş e. Em bi vî şeklê bi qaydeya ermenî em dawî bidin bernameya xwe. Nacî belê temaşa wan nêja vê heftê em hatin dawiya bernameya xwe. Heta heftiyeka din em dibêjin li xwe baş binêrin û bimînin di xêr û xweşiyê de. Niha em ê dîsa bi qeydeke gelek xweş ya Ermenî em ê dawî bidin bernameya xwe ji dengê Bilê Birêz Uçar. Strana Gulo he. Qayde Ermenî min got ez wenî temaşa bina. Belê gelek spas. Spas dikim hevala canan sağ bî.